Min zorokînî xwe va ku min çêdikim biçûk vî zorok vî go min çêdikir. Min ber destê go xwe elimî go min çêdikir em ji elimin. Em memleket vê har go min çêdikir. Eger muhocir bî êdî kesê çê nadikir. Heta va barî 3-4 salona ma nî go Codî gu yanî e bîrê hot bîro ma ma gu ma cogê vo tişto çêdike em ê dîso mehla bînê bilo wan do nave. Ma onî dezî nevî berê. Denê heçka deme em muhocir bîrî heta em hotê herhay heta hera ji çend salo ti tişt nevî. Ma heta dezî onî ma çorçeva çêkirî ev ne hemî sê bavşko pêk tê ev ne bavşkên wê yî eva gurge wiha du gura. Eva ji gurge, eva ji êke. Yanî zehmetiyê xwe jî heye. Û hege xwesta ku mero jê re heve na zehmet e ji dîso. Ma me hila bêrê va 3-4 sala em çêdikî. Ma yanî zorê xwe re jî çêkir. Ma em firoşt ji. Mero hen çondo me yo kurdewarî wan do nave. Hene jê yanî bi feyda jî. Kedo destê doyîkê feydo xwe jî heye. Mero bifiroşe. Mirov kedo destê xwe tişkê dest xwe ve bikîn û boş e. Em hêvî dike hemî doyîk ne eleşîtîk. Gelek çeşîtên kedo desto heye, tiştê kurdewarî heye. Lo win do nave herêkê yanî tiştkê çê bike boş e. Bas yanî her de noyê firotin. Firotin wê zêde nîne. Eger biçe ji dar ve, ji dar ve bihotiyo firotin, satişiyo wê haviyo firotin û kirînî firotin û wê haviyo. Ev ard ke her doyîkî gê tê koriyo yanî mola xwe rêve bibe xweyî bike kedo destê xwe ne ila şîtîk tenê. Her yekê tiştkê dizane her yekê dikare tiştkê çê bikî û çêdikî ji Miletê me yê Kurd, doykê me yê Kurd zonik dikorin xwe rêva bive dikorin her tiştî çê bikin. Tiştê kurdawerî wan do ji neve ke tiştê bo vî kolê me ye kedo bo vî kolê me ye wan do nove yên doykî pîrgên me yî wan do nave. Her yekê tiştkê çê bikin ev tişto nav dike do me yo kevin wan do neyê kirin. Eva ji we re bêje dorgur, ne dibê dortavnî. Ev ên kevin pêş de dibê dortavnî, eva ji wê re dibê çorçova, eva gurg e, eva ji gurg e, eva piştgur e jê re dibê gotin. Evona ji gur e, eva ji yek e, du ye, sê ye, çor e, çor guro pêk tê. Ev sê bavşko pê çêdikî. Sê bavşko pê çêdikî. Yanî berê pê bavşigê çêdikir ev dibê tilyo telonî. Bas nihi piçkê mirov bêje pêşketin tê zêdetir çêbiya. Sê bavşkol bar ra dike ew çendo tê hewca vizît ku erê êk neqile dest xwe bar ra bike. Piçkê hêsonê tir a. Ma çalta çêkir eyna ê jî ma pê ditevin çêkir. Ma ê pozênegê honên kiçik çêkir. Ma kên jî çêkiya, em kênigê kiçik jî çêkiya. Em gêro dizonî, potîko dizonî, şîtko dizonî. Yanî kedo desto çi heve em dikorî çêkî em zonî çê bikî. Bas çikî firotin wê nîne. Ferda noyê firotin yanî ji ba wê hê piçkê dilê min re jî jê sor e. Hemû nihe yê tiştê boş e şîtîgê piçkê yanî tê firotin. Ev xwe pê mijî li dikî. Hin ez jê xevotkor e hin mol de ji tenê ez ê da yanî gelî çê nakir. Gema ji har xwe pê mijî li dike min har bêje bilo êk pê va ve. Hec bêno min korî a çê dike. A hemî demo çê nake. Hen xevotkor e, endomê meclisa îştor e. Hen molê da tinê aylo heya, aylo xwe molo xwe ji rêva dibe. Demê xwe yê vola anî ev pê tişto darboze dike. A dibêje însanê xwesta got ji tiştkê re heve her kes dikare her tiştî bike taybetî doyîk. Doyî dikare her tiştê bike xwesta got wê heve. Yanî ev mida gêgê pê va neve a dibêje ana ku were çê bike zehmetiya xwe ji heya. Sabrê min o ye, ez dibêjim û bilo yek pê va va min hez bihêno otî çêkin. Dîsa demê xwe yê vola şono tî li ba televîzyonê rînê seyro televîzyonê bikê. Wî mero dikore seyro televîzyonê bikê tiştê giring guhdor jî bikê tu eyna îşê xwe jî li ber re bikê. Wenî tu dikore bivê mol va tu dikore bînî ji dar va. Însanê xwesta got wê heve a bo eno ke tiştkê heçkî nekore bike. Ê xwesta got mo ji tişto re heve her kes kore her îşî bike. Bo tiştkî boş e, ji na tiştkî xerob. Hen kedo destê min re ye, hen çando me yo kurdewarî ji. Enî kî bixwaze çê bikî em dikorî nîşan bikînê, em nîşan kînê. Bi xwe bielimîne min nîşan jî kînê. Yanî ji xwe zêdetir a bêja modî ne zêdetir ji ba modî ya. Ew jî ji xwe feyda xwe heye bas ne ji ba modî ya. Hemo yanî rojê xwe pê darboskî, sabrê mirovê pê tê. Hin jî tişto kurdewerî winda nave. Demê xwe yê vola beyhûda naçe mirov tiştkî gê darboz bikî feyda xwe heye. Yanî feyda ne xwe sor e. Ê heger nivê biçe ji derve bihatiye firêtin hemî kesî yanî çi kedo dasta haviye ne ela şitîk viye. Her yekê tiştkê dizane her yekê yanî yê bixwaze her tiştî ji dikare çêke. Tiştkê hen boş e ji hen yanî feyda ye. Ji ku hen demê xwe yê vola vola mirê derbas nake boştir e ji. Eva kedo destê jino ye yanî zalo me berno ke vê tişto na çêkirî na na çêkirî na kore çêke. Kedo destê jino ye yanî ji xwe hem tişto ferq nake jin ve zalom ve yanî kore çêke. Cogê yekî o tera go la gîyo min memleket çêdike go zalom vî go min ji orîkorî do gîyo xwe go me go an kore çêke zalom vî go at kore çêke at zone çê jî bike. Dibê zalom ji dikore çêke. Bes hemû zêdetir yanî jin dikore çêkinî. Kedo destê jinon e, dezî wî ev tiştên honeyî, mihrî, dezî yîn ev tiştona kedo destê jinon e. Çanta hêsonê ya. Çanta hemû tê re tovije na dovî dova. Ev hemû pê bavşkû hapik çêdike. Eva ji ji xwe hapik ya. Eva ji jê re dibêjim mosîl. Çanta hêsonê ya. Ev pozînên hona ji em savo va ey rîsêt mîni zêda. Ey pozînon ji min savê va çêkiya. Ey rîsêt mîna bêje bilo beyhûda naçe em pozînê gên keçik e min savo va çêkiriya. Çanta roja xwe min rê dê çanta gê çêke. Bas evin hona ji ber ku ez tenê ji xevotkor e ji a heyîv gê ji şîtko mezin çênake. A heyîv gê ji zêdetir dimînite. Emo niha eyo mezin ha viha. Eva me heyîvgê zêdetir lê doya, a dibêje wereqegê ji xwe dibêje girona. Ew heyo biçûk yo jinona dibê 50 hezaro. Wila yanî zêde ew dibê dîso jî dibêje hêj girona. Emo niha dezî jî nîne. Em rê dikî pango dezî ew daziyê pank hezaro niha dibê 10 hezaro. Ji ev rangone êdî nîne, ji êdî li vodiro nîne, ji ma rê kir Hewlêr ji ji xwe nakorî biçî, ji ma mastara ji rê kir êdî ew dazî toza noyê ji. Yanî gênc xwe xwe noxwazin tişto bielimin. Emo miro dibêje tê miro çî bielime, çî bizone ji miro re boş e, pêşerojê re belkî tu cogê hewca bibê. Ema ê dibêje yanî ji we re emo dibê yanî ne hewca ye, em ê çi lêkê, em êdî wê tabo hîn dibe, em wê tabê novî. Hemî tişte we biya înternet, hemî tişte we biya ser telefînon. Wila dixwaze hemî kes bielime, pêşî dixwaze kes min bielime. Wila bongo min ji bo hemî jin o. Li kû derê bive bilo bive. Yanî çon dixwe xweyî darkeve, çon doma wan do nave, çon doma dîroko ma ye, dîroko xwe em wan do nakî. Em heqa yanî şehîdê didî em xwe wan do nakî. Em dibêjê em yanî wan welatê xwe yon kimlîgê me heve, yon me welatek heve, yon me yanî em wan do neve, dîroko me wan do neve. Hege nefê dîrokê vê niha em hemî wan do birvî. Ca hege vaje çondikê me yo kurdewerî ye û bo vî kolê me yo pîrgî dopîrên me yî lozim e wan do neve. Wan got min ji hemî doyî ku heya Çondo xwe xweyî derkeve, çondo me windo nebe, çondo me dîroko me ye neyê windokirin, neyê jibîrkirin.